Ez ji Nahiye Bilbilê me, ji gundê Şêxurzê me û li gundê Kutana jiyan dikim, malê min li wir ez diêşim. Yanî em wek miletê Efrîn û li her derekê tim deriyê me ji her kesekê re vekiriye û nêvanê me ser serê me ser çavê me. Wey tu sax bê. Niha tu ji me re behsa navçeya Bilbilê bikî. Çend gund in? Ji xwe navçe bi mesela bi çi tê naskirin, xwezaya wê çawa bû, him gundê wê gundên girêdayî wê jî tu ji me re behsê wan bikî. Navçeyê Bilbilê navçeyekî pir bi wete ye. Belê. Çayê wê pir xweş in. Tê de çayê gir heye, du girî wê hene. Yek milê Tirkiyê dikeve, yek milê Bilbilê dimîne. Girê mezin û girê çûçik vê re dibêjin. Yanî çakî bi dar û ber e, çakî bilind e. Yanî her çayê wê jî yanî tiştekî tê naskirin. Çayê bilbilê ciyê bilbila bû. Yanî em negihîştinê teban mezin me digotin ciyê bilbil û têr û tîvirka bû. Yanî ji her derekê çiqa têr û tîvirk ji Tirkiyê ve radibûn dihatin li wir yanî dikirin vedihesîn digotin çayê bilbila ciyê bilbila bû. Gundid wê teqrîben destpêkê derdorî sed yanî 100 û hinikî bû. Piştra te dî rejîmê hinik ku da birin, hinik çekirin ser meydankê, hinik dan nahiyê rec û meydana ser va bû. Yanî jê qut qut çêkirin. Teqrîben ê taliyê mayî 146 gund ya 48 gund bû. Di dawiyê wê de. Te dî nahiye mezin kirin ji meydankê ve jê rakirin. Wek Naza û Hesendê re wirina jê qut kirin yanî. Yanî bi xwe gund cayê Bilbilê pir xweş. Belê. Tu ji me re behsa gundê xwe bikî meselen hebekî. Gundê ez tê de ciyê min, ciyê bavê min, ciyê bav û kalê min. Erê. Erê ez Helebê bûm mezin bûm bes em diçûn gundê xwe dihatin. Erê. Sê gund in. Her sê jî bi Şêxurzê nas dibin. Dibin Şêxurzê jêr, ê ûr tê û ê jûr in. Gundê mezin. Gundê Şêxleray. Şêxlerê di me di gunda hene. Şiketê xwe hene. Çayê xwe pir xweş e. Dibin çayê keleşîrê. Keleşîr. A, pê re dibên çayê keleşîrê şiketê wê heye, dibê ciyê şîr didê. Yanî dayî dayîkin zarokê wan çêdibûn, şîr pê nedihatin. Dibê dibirin wir xwînik xwe dirjandin, şîrê wê dayîkina çêdibûn, ê wê dêkina manê zaroka qiçikê xwe şîr çêdibû. Yanî bi mezinit me qalê dikirin. Bes ez çûme çêya neketim şiket.